Rehmetê bavê Hezir û Goder re hebû padîşahek bû. Du heb jinê wî hebûn. Jineka wî du heb kurê wî hebû, ji jineka wî jî kurekî wî hebû. Ew ji xwe hûn zanin yê kurê bi tenê û feqîr e û garîban e û navê wî jî Mîrza Mihemed e. Padîşah nexweş ket kete ber mirinê gazî zarwê xwe kir got law werin ez ê wesiyetê xwe li we bikim. Çone ber çoka wî rûniştin, got law ez ê bimirim, wesiyeta min li we bî her sê şevê ewilî li ser tirba min nobetê bikir. Gotin ser çavê xwe, werhasil bi emrê Xwedê piştî du sê roja padîşah ço rehmetê xel hate serdana wan a û hatine taziya wan a. Dibe taziye wextê hêja xilas nabî êvarê dibe Mîrza Mihemedê min û te got birayê min bavê me wesiyeta xwe kiribû em îşev herin ser tirba bavê xwe nobetê bigirin. Pê re xeyîdîn gotin eşti bê aqilê Kurê wî ya dî ye. Bê aqil e wellahî. Kê li ser miriya nobet girtiye? Bê Mîrza Mihemedê min û te hat ba diya xwe got dayê emanetekî bavê min tiştekî herbê bi te re tine. Ço ber qarçika de şûrek anî şûrekî kevn bûye zeng daye. Bê Mîrza Mihemedê min û te lê rên ku hesinekî wisa saxlem e ka zîv e qal e ka çi ye û hêsan kir û paqij kir. Şûrê wî ecayîp parlamîş bû, bû weke Zilfeqar. Bi ço ser tirba bavê xwe, çalek ji xwe re veda, qirşika girte ser xwe û hewa jî sermaye û lê reng dinya reş û tarî bû, tarî bû û mişînî bi çiya ket û tiştek bi çiya ve tê, lê reng dêwekî reş e û li ser hespekî reş e û cilê reş lê rima wî, şûrê wî, mertala wî tev reş. Û dibê hat li ser tirbê sekinî û sa lapek li tirbê da dibê çokek ax ji ser bavî hat. Bê Mîrza Mihemedê min û te jî pakurê paşa ye, şervan e. Bê zaf zorê wî ço, mûyê wî çik bûn. Go lao tu tu ji miriya re jî hatî berê xwe bi te saxa. Lê rê Mîrza Mihemed tefaleke negire weke zarokekî ye. Go heyra ez ê te pirçqînim. Goştê te jî namînîye te bixim ber diranê xwe. Got saw derba xwe biweşîne bê weka berekî aşa kevirekî mezin li wirê bû avête Mîrza Mihemed. Mîrza Mihemedê min û te çop li ber bayê kevirê wî pekiya li wiya lî ket. Hestî mestikê wî neşkestin. Hema xwîn mîn jê hat xwe weşand. Got sawo qey bi dor e an bi zor e? Got wela bi dor e tu jî derba xwe biweşîne. Ma kevirek li çiyayekî bikevî ê çi jê bibê. Dibê Bismillahirrahmanirrahim kir xwe da ser piyê çepê şûrek avêta stûyê wî şeş damarê stûyê wî qetand ma damarek. Got sawo min ji vê ezabê bifiltîne got wela wesiyeta bavê min e gotiye tu ji derbekî pêştir bi kurê camê re nexe. Dibê lêrên parpitî ku hilkî sehr e ê sax dibî careke bê. Dibê parpitî cehimî çalek jê re veda û wî xiste çalê û tirba bavê xwe jî hetekî hazir kir bevşenê wî wan re rast kir. Dibê lêrên bû derengî artix bû nêzîkî sibê hate malê. Bê hate malê cilê wî, şûrê wî, rima wî tev xwe re anî hespê wî got dayê kesek vî hespê nebînî delal hayî jê got la li jorê xwe dayê min e li xwarê Mîrza Mihemed tu kurê min î tu tenê yî ji xwe ê kî bibînî. Dibê roja dijî çoba birayê xwe wana êvarê got birayê me va şevek borî wila me wesiyeta bavê xwe nanî jî ji wan re nabêjî ku tiştekî wisa yî çêbûye tu tirsî jî bê gotin de here bi qeşte jûrê Kî li ser miriya nobet girtiye? Kurê jinbavê ye îşa ji me re derdixî. Vê careke ço çala xwe veda werhasil lêrê ku dêwekî û cilekî sor û tiştê û hewa û mişîn û dinya sor bû û dêwek hat cilê wî sor, şûrê wî, rima wî, mirtalê wî sor. Ewî jî lapek li çaleyê da hetekî kevirê ser bavê wî hejand. Dibe dibe ku sawa qe qe xelk tûş miriya re jî hatî berê xwe bi dest axa dibe ku got ez ê te pirçqînim tu guneyî here bela xwe ji min veke hesabê min bi bavê te re ye. Dibe ewê jî raşte kevirekî tatekî ka li wirê bû çiqas mezin avête Mîrza Mihemed Mîrza Mihemed tê min û te dîsa lê neket pekiya Çol wiya lî ket rabû xwe weşand got sewqê bi dor e an bi zor e got wela bi dor e. Tu jî derba xwe biweşîne. Ew ê werhasil şûrek li serê vî jî da, bi emrê Xwedê vî jî cehmand kuşt û tirba bavê xwe çêkir, dîsa û lê reng bû hetekî derengê şevê dîsa hate mal. Roja sêya jî dêwekî hat, eynî dêwekî înca spî wî jî kuşt. Emrê Xwedê hat û li malê û neço bi ser birayê xwe wan ve birayê wan a jî got heyra Mîrza Mihemed me hewqa Mîrza Mihemedê min û tu me wî dilê wî hişt û û wellahî bi me re xeber nadî û êdî ew jî diçine ref û nêçîrê. Çone ref û nêçîrê ji nêçîrê hatin Mîrza Mihemed li devê deriyê Mîrza Mihemed got heyra ez ê dilê birayê xwe xweş kim got birayê min kerem kin werin şîvê Gotin bira wila me dilê te ji tibû ji qusûrê nere ne lê xwezî tu îro bi me re bûnayî li vî çiyayî pişta wî çiyayî rastek heye û qenalek vedane 40 metre kûr e û 40 metre jê fire ye û serayek jî li wî lê qenalê ye kî digotin kî xwe hespê xwe ve di ser wê qenalê de bavê jî herê wî yalî ê qîzekî li wirê qîzê paşan e sê heb qîzê wî hene ê qîzekî ji xwe re bînî werî. Me got birayem hûn min jî bi xwe re bibin. Gotin birayem ser çavê xwe hema hesp maspê me êmê wan e hazir ke yêmê wan bide wan e û şeveqê deyn li me bike qehwa xwe em ê bixwin û em ê herin. Me Mîrza Mihemedê min û te hespê wan e hazir kir, tîmar kir û û yêmê wan da wan e û Û şeveqê deyn wan a kir, qehweyî ji wan re çêkir, qehwaltiya xwe bi hev re kirin, gotin kere dem herin. Herekî li hespê xwe siwar bû, Mîrza Mihemed jî payade da pey wan a. Çon ji gund derketin piçek dûr bûn, Mê Mihemed got, Ey Ehmed, got ha. Got birayê min, ê vêga ê em ê herne wirê û hewqa siwar hene, 2000 siwar hene, 3000 siwar hene. Û Mîrza Mihemed paya de nav dest û piya de perçiqî, wellahî ji navê bavê me re kêmayî. Bê got Ehmed, Mîrza Mihemed dagere, Mîrza Mihemedê min û te giriya got heyra em birayê hev in, hema diya me ne yek e. Em çawa çêbû, min jî bi xwe re bibin, wella kes pêl min nake. Bê gotin wela hîtê dagerî. Dageriya hat go godaye ka tu wê hespê reş ji min re derxe û cilê reş û şûrê min û wana bîne were. Anî hat cilê reş li xwe kir û hespê reş siwar bû xwe xwe xemiland û hat kete nav wan siwara û seriyek bi vî alî ve çû hizirê du kîlometre û milet ji berî dibine şe agir ji ber piyê hespê wî dibarî lêrên birayê wî ew hatin. Da ser birayê xwe wana birayê wî ew ji berî tera dibin, paya dibin, tera dibin werhasil rihê wan serê pozê wan sekinî ço xwe di ser qenalê de avêt, ço qîzek avête pişt xwe û hat û vî miletî tev jê re destê xwe lev dan çepka û hat û dîrek hate malê got dayê aş te re evan qîzek ji te re anî ev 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 bûkê te ne û kesek eman nebînî. Tu nikar wê xwarin marinê çêkê jî bila ew ê xwarinê çêkin. Wala diya wî got lao li jorê xwedayê min e û li xwarê tu yî Mîrza Muhammed ê kê bibînî. Bê roja dijî çû lêrênd êvarê birayê wî ew hatin birayê wî ew westiyane got birayê min qewet bi ji we re we çima min bi xwe re nebir. Nabêje ew ez im. Gotin hey birayê Mîrza Mihemed xwezî tu bi me re bûna. Îro siwarek hat ji xwe cilê wî reş, şûrê wî reş, rima wî reş. Yawo nebêje delal bû. Nabên daye ser me jî me tera kiriye. Wela ço qîzek ji xwe re anî û me teva destê xwe jê re levda. Xwezî ji xêra xweziyê Xwedê re tu jî li wirê bûnayî te bidîta. Bê got hûn ê sibên bi xwe re bibin gotin erê. Werhasil dîsa ço êmê hespê wan a, xwarina wan a û ciyê wan a hazir kir. Şeveqê deyn li wan a kir got rabin birayên qehwa we jî hazir e qehwa xwe xwarin û kete pêşiya wan ji gund derketin. Nîvê rê çon Ehmed got ê Mihemed got got te do nedî welahî ku Mîrza Mihemed bi me re bî bi Xwedê nav hes piyê hespadeyê perçiqî. Dibe Ehmedê min û te got Mîrza Mihemed dagere Mîrza Mihemedê min û te giriya miriya got heyra diya me çima neyê ke hûn me bi xwe re nabin û hat got dayê ka wî hespê sor û hespê pirûskê û Mîrza Mihemedê min û te cilê sor li xwe kir û hespê sor û çol lêrên birayê wî ew ketine nav milet û da ser vî alî wan û da ser wan û tera dibin û siwar dibin û milet ji berî xwe didî alî Agir ji ber piyê hespê dipekî û ço xwe di ser qenalê de avêt, keçika didoa jî avête pişt xwe û anê hat got dayê eva bûne dido. Tu nikar bî xwarinê û cila û îş û bila tev bikên. Lê ev îş bikîn yalnız kesek wana nebînî. Gola û li jorê xwedayê min e li xwarê tu yî. Yê kî bibînî. Roja sêya dîsa werhasil birayê wî ew çol hetekî nêzîkî çiyê gotin ji hev re gotin here qê we doh nedî bi xwedê ev ê pirçqî gotin Mîrza Mihemed dagere Mîrza Mihemedê min û te dageriya got dayê ka hespê spî. Hespê spî û cilê spî û şûrê spî û tev xwe xemiland û ço dîsa da ser wana werhasil milet ji berî şeq dibî û Tela dibin û siwar dibin û jê re alqiş dikin û xwe di ser qenalê de avêt. Qîza dijî ya piçûkê wê jî anî pişt avête pişt xwe anî hate malê û got dayê kesek vana nebînî xwe ji birayê xwe wana xeydan. Got birayê wana min bi xwe re nebirin. Birayê wana jî got heyra me dilê Mîrza Mihemed di wesiyeta bavê xwe de jî me bi xeberê wî nekir. Û sê roja jî me got em ê te bi xwe re bin û hewqa xizmet ji me re kir û ew kir û bi Xwedê me dîsa dilê wî hişt. Em ê şîvek çêkin, gazî bikinê bila werî qenê bê nayî derî. Hatin devê derî got birayim tu sibê bi mêvanê me yî me em ê şîv çêkin weka mewlûdekê em ê bidin wila ema ji bona te me dilê te jî hiştiye got wê hûn birayê min ê mezin in hûn ser çavên me hatine ema hûn çîçeq bêjin î şorba we jî ez Bi xwarinê xelqê nade. Bi çawa naye bi ser çavê xwe û ço destê wan a û dilê wî jî vebû. Werhasilê min û te şi roja dî ço xwarina wan a ka çi xwarin bû çêkiribû xwarin û çone dest û rûyê hev û dû got birayê min tiştek li mam tune ez ji we nexeylî me û êdî hûn birayê min ê mezin in û hûn çî bêjin qederê we ye û Hate malê û ji van qîza re got, Qîzê paşan e û her yekî xurcezînek zêr bi xwe re aniye û mal û xwarin û ew ku tije kiriye Mîrza Mihemed got, Ez ê sibê mewlûdek bidim. Têra xelqê vî memleketî vî vî bajarî tevî vî gundî yeka çi ye tevî hûn ê xwarin çêkin. Ez ê gazî birayê xwe wan re jî bikim û vê oda hanê a me a mezin jî Her yekî we wan cilê spî ew ê we bi çi şeklî aniye hûn ê her yekî we cilê spî hespê spî hûn ê bixine wê odê û sifreyekî hemî çeşît xwarin serî hebî jî her yekî we li ber sifrê hûn ê bisekinin eva min we min we du heba her yekî we birayekî min heye min we ji wan re aniye û ya piçûk jî min ji xwe re aniye. Vê gazî wana kir got birayem sibê ûn mêvanê min in min xwarin zaf çêkiriye. Bêl hev û dirêntin gotin baş e birayê min bê dilê xwe gotin Mîrza Mihemed e dîn e çima me wî anî şîvekî ew jî min ê xwe kêmî me nakî ew jî dibêjî ez ê jî ka xwarina Mîrza Mihemed ka çi heye û henekî xwe bi hev pê kirin. Werhasil Bû esirkî û xwarina vana hazir kir û sifre rast kir û milet kişiya. Birayê ew hatin xwarinê û xelqê rêntin got, Mîrza Mihemed ev çi ye te ji ku re aniye? Got birayê min yê we li odê ne. Çon lê rêntin ku çav xwarinê û xwarina paşa çêkiriye û wan tepskî mezin û hemî xwarin serî he û hema xwe avêtinê xwarinê haya wan ji pêş tune ka lê rêntin. Divê yek ka hestî di qirka wî de lêrên ku qîzek li wirê eynî xoriyeka cinetê û hema bayilmîş bû tera bû erdê. Û ew yê pê hesiya ku ew lêrên ku Mîrza Mihemedê min û te guherin kolanya molanya li ser û goyê wan bikin her kes li yê xwe. Ji qas serê xwe bilind got birayê min êdî bes xwe bayiltmîş bikin. Quran ev her ev her her yekî we min ji we re aniye. Ev ew in. Û eva piçûk jî bi Quran eva paşê jî ev jî min ji xwe re aniye. Enca dawetekî xweş bikin em ê û hûn her du herekî we pîrekê we ev hesp jî yê we û herekî we xurcezînek jî zêr min ji we re aniye. Û birayê yê me tê re be heye. Em ê daweta we bikin birayê wan e gotin wila tu nadî me got wila min ji we re aniye. Ez qurbana we jî dikim çawa nadî. Û dibe dawet li erdê xistin heft şev û heft roja daweta xwe kirin. û her kes ço mala xwe û Mîrza Mihemedê min û te jî êdî pirî misafir têne misafirxana wî birayê wî ew dernayê jinê wan pirî delal in ji paşla jinê xwe dernayên nayêne nav misafiran Mîrza Mihemedê min û te carek ço zîla wan da got heyra û şerm nakên misafirê we tên patîşayê başqe tên û xel we nas dikî û ez birayê piçûkêm kes min nas nakî û çiqa ez êdî bi. Bi hîla û pîla jî ez nikarim cewab bidime wan e. Çiqa dibên ez dibêm ne li mal in, ez dibêm çûne nêçîrê, ez dibêm çûne ew kî Îlyes îfade gotin wela bi Quran em nikarin derên derve jinê me delal in, bi Quran xel jinê me bibînî ê xelqê sewaşê ji bona jinê me bi me re vekî û sewaş gicgê me jî tine Pane bêxîret in. Mîrza Mihemed hey ji wan re kir û nekir gotin wela em ê ji vî bajarî herin. Werhasilê min û te lêrên xwe hazir kirin herekî cilê xwe ji xurcezînek zêrê xwe û xwarin û hespê xwe û wana gotin wela em ê herin memleketekî ku kesek me nas nekî em ê herine wî memleketî ku xel jinê me ji me nastîne. Li vê barî û barîstan, havîn çoma zivistan, hêja serê Mîrza Mihemedê min û te kete şeq û teqê giran erqasî yarin. Arkası yarın yok. Durmayın ne olur durdurmayın. Bende de. Devam devam. O dibe terkeserî dinyayê bûn Mîrza Mihemedê min û te hat ba diya xwe godayê birayên birayên bêbav in, bêesl in, wellehî bilehî birayê min ne tu bira ne. Dibên eva ez jî mecbûr im ez jî bi wan re herim nexwe wellehî bilehî nikarin jinê xwe xweyî kin. Dibe gaştine pey hev û dê û çon heft şev û heft roja çon xwarinê bi wan re zaf in, xwarin bi xwe zaf e. Çon çiyayekî şikeftek dîtin, paşiya şikeftê bi xwe naxwê û ku pirî ode di şikeftê de hene û gotin a bi Xwedê virê derbê me. Kesek ne me dibînî Û kesek ne me rehetsiz dikî û em ê herine ref û nêçîra xwe, em ê ka xizalek bigirin, kewek bigirin, em çi bigirin em ê bigirin û em ê xwe nêzîkî bajarekî ne jî, em ê herin ji bajar jî, em ê herin ji bajar jî xwarina xwe bînin werin zanê û em ê ji xwe re dibêjin Mîrza Mihemed got heyra birayê min ne weka we gidî ujdana we îmana we tine em ê çawa di vê şikeftê de Gotin wa kaniyek li binê şikeftê ye û em ê ava xwe bînin û em ê ji xwe re her yekî me bikevine oda xwe û jinê me delal in Xwedê em naçin. Vê Mîrza Mihemedê min û te jî got heyra eva ji jina xwe re got eva em çi bikin? Eva birayê min bêxîret in. Dibe Mîrza Mihemedê min û te ev bi hev re diçine ref û nêçîrê û jinê wan re jî li malê dimînin. Ew heta êvarê Mihemed û Ehmed tiştek nagirin, her êvar Mîrza Mihemedê min û te ya peskûviyekî, ya xizalekî, ya tiştekî yê bînî, şîva xwe û birayê xwe teva tînî. Em werin ser mesela pîreke sihir, ilmekî sihrê li xwe xwendiye, û serê şeveqê du bir şikefta wan de derbas dibê. Lê rên ku dengê xilexilekî şikeftê tê. Pîrê lê rên ku sê heb qîz in weka sê heb horiyan e. Hema ilmekî sehrê li xwe xwend, xwe kire pîreka extiyar û tizbiyekî sedsalî xiste destê xwe û çol devê şikeftê got ez misafirê Xwedê me, ev kesek di vê şikeftê de tune û min xweyî nakin. Dibê jina Mîrza Mihemed got wela ev pîrê wisa weka te, tev pîrê sêhr in. Here cihê te li ba me tune, tu ji kur ve hatî bûr ve here. Xwarin ji te re lazim bê, em ê gezek nan bidine te û here. Dibê her du xweyê wê Ev ê mezin gotin wela bila werî. Û dibê hate hema çewa kete hindirû û şota xwe li bota xwe da û van hindirû a paqiş kir û sipirge kir û toza wî hilda û dibê herduka li hevrên gotin ka birêne. Jina Mîrza Mihemed re gotin ka lê birêne ku çiqa pîrkeka paqij e û temîz e. Ema bila ew jî a duê oda paş de bî û em ji mêrê xwe wan re jî nabêjin li virê ye, Xwedê tu bêjî em ê te bikujin. Tu jî nebêje bila ema li ba me bî. Ew ê jî herî ava me bînî û dibê pîrê çi ava wan e û êvarê tê. Hatin mêrê ew hatin lê re tin hundir wisa paqij e gotin we çi kiriye gotin hera wela me hundirê xwe paqij kiriye. Û me ew kiriye. Jina Mîrza Mihemed jî dil nadî bêjî. Dibê ê xwe yê min bi min re qirên kin û ê ew mêrê min qirên kin. Tiyê min û mêrê min. Dibê rojek di do sê jina Mîrza Mihemedê min û te bi xwe her roj weke dihelî û ev ê di sore sor ji wan re diçî. Dibê rojek pîrê got ahû hahû law. Ew jî nêçîrê ne mêrê wê, mêrê wan e. Got çi ye dayê pîrê? Got law el we dirênê û qîzê patîşanê û el mêrê we dirênê. Van mêrê ne delalê pîskê û qê layîqê vana ne. Gotin pa dayê pîrê em layîqê kî ne? Got wila sê heb kurê me hene. Eynî kurê milûkan e, layîqê we ew in. Dibê jina Mihemed û Ehmed got ka wana bîne em wana bibîn. Dibê jina Mîrza Mihemed raşte şonkekî û çoyê got pîra sihêr pîsa wellahî tu li virê namînî çoy evanê di pê girt got ka bi ser em bibîn. Û dibê pîrê ilmek li xwe xwend ço her sê kurê xwe anî. Ê heqeten kurê pîrê ka kurê kî aniye? Anî û hat û her yekî jina Mihemed û Ehmed her yekî bi xortekî re çone weda xwe û jina Mîrza Mihemed û pîrê û ev kurik dikin û nakin jina Mîrza Mihemed bi namûslî ye. Werhasil xwarin naxwin hetekî êvarê êvarê gavê padişah ew gavê ev zar Mihemed û Ehmed û Mîrza Mihemed ji nêçîrê tên ew xort ê herine odeyeka paş xwe naxweyên û jina Mîrza Mihemedê min û te dihelî. Dibê Mîrza Mihemed şevek jê re got, Heyra jinbirê min sora sor ji rûyê wan diçê û yê te tu dihelî tu xwarin naxwî, heqsizî li te dikin, çi ye? Got Mîrza Mihemed, Xwedê sotin nayê tê gotin, sibê nîvro were yê tu bibîn. Dibê Mîrza Mihemedê min û te ew çawa şeveqê çon nêçîrê Û dibê hema Mîrza Mihemed çavgirtî li xizalekî devê di nêvî de qet kir got birayê min, Xwedê êşkê dike serê min, ez ê dagerim hetekî hûn werin. Ji xwe va ew kê we girtiye, nêçîra we jî girtiye. Û dibê Mîrza Mihemedê min û te hat lê rênd. Haylo her jinbireka wî xortek paşla wê de û pîrê û jina wî jî Û dikin û nakin ji nayê xwe bi destê wan ve bernadê. Dibê Mîrza Mihemedê min û te çavê tarî bûn, sor bûn, xwînê di çavê de avêt, şûrê xwe kişand got ez ê bikim me nav wan teva bikujim, got ez veke teva bikujim, ez jina xwe bikujim jina min bê guneh ye. Ez wana bikujim, ez jina xwe nekujim, ê bêjin te jinê me kuştiye tu Dibê hema şûrê xwe li erdê da û ji wirê Mîrza Mihemedê min û te terkeserî dinyayê bû û wana wisa hişt û erqesiyar. Bence hikaye öyle. Hikayenin içinde de arkası yarın geçiyor. Ondan tekrar edelim. Na na ji xwe bes e ev qas. Na na ne bas e. Ema zaf e. Na ama bêje ama civak jî xweş e. Ben hiçbir şey anlamadığım için hiç merak etmiyorum. Dibê berî û berîstan, havîn çoma zivistan, serê Mîrza Mihemedê min û te hêja kete şeq û teqê giran. Mîrza Mihemedê min û te ço ba ço û ço û çavgirtî û bêhes bû bê ew da tiştek xwe jin jî nebir û tiştek nebir hema wisa terkeserê dinyayê bû serê wî werhasil ka heft şev û heft roj ka şeş şev û şeş roj ka çiqas ço serê wî di bajarek de êvarê derket Pirî birçî bûye û pirî bêxwarin maye eva çend roj e û hema li ser çopekî sekinî weka mirîşka lextik û genim hema çi dibînî davêjî devê xwe. Dibe ew roj jî mifetişê vî bajarî, patîşayê vî bajarî jî emir daye, gotiye herin li nava miletên bigerin ka feqîr hene wana tespît bikên, em ê wana bixine îş. Weke îş qurê vê ye. Dibê lê dirênin ku yek li ser çopa çopa didiye. Dibên kuro ka were virê ka. Lê dirênin heyra tîp xwe tîpa zilama ye. Weke kurê maqûla ye û kurê paşa ye. Lê belê feqîr e cilê wî bi qetiya ne ye. Gotin were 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 wî birin û çûne heta ba paşa. Gotin, Paşayê min wellahî em li vî bajarê weka bajarê Stenbolê em geriyane, wellahî me feqîr nedîtine, me vî dîtiye, ev jî li ser çopê êdî ev zêde feqîr e. Inca me pirs kiriye gotine ne yê vî memleketî me ez ji memleketekî dî hatime, ka inca tu çi emir dikî em ê wisa bikin. Got kurê min çi bi te dibî? Got padîşahê min hema tu çi îş bêjî bi min dibî. Got vêga şivanî bi te dibî got paşayê min hema wî tenê nebêje tu çi dibêjî. Got gavanî bi te dibî got paşayê min hema wî jî tenê nebêje. Û çi göreva paşa jê re got got hema wî jî tenê nebêje. Got heyra. Yê min hinek hespê min hene, hespê qoşiyê ne. Vêge tu dikarî hay ji wan re hebî. Ku tu hay ji wan re got a ew îşê min e. Dibe ço lêrên ku 40 heb xan in, ode ne, bi heve ne û her yekî hespek tê de hespê qoşiyê ne û dibe Mîrza Hamidê min û te re gotin eva tu yetkilî û yê mêwan e û embarê yê mêwan a li virê wan a hazir ke eker ku serê mehê yê qoşî bikên ku birincî hatin ku başarelî bin ewk bin hespê te xweyîkirî bin ê padîşah em ê ödül bidine te meaşê te çî bî em ê zêde kin û dibe Mîrza Mihemedê min û te kete van hespa û tîmar kir û mehes kir û sabûn stand û wana şûşt û yemê wan da wan dibe serê mehê hespê wî ti birincî hat. Birincî hatin dibe padîşah got heyra tu çi görev bixwazî ez ê bidime te got wila ez ji hespa pêştir tu görev nexwazim. Dibe got nexwe aşta re 40 niftê deriyê wan e hene her yekî deriyê wan bila êdî deriyê wan a ji te pêştir kesek veneke. Niftê xwe Mîrza Mihemedê min û te anî ha 40 nifte ne lêrên nifteyeka piçûk jî tê de. Got ya Rebê eva 40 40 40 ode jî hene ev nifta piçûk ji bo çi ye? Û ji Mîrza Mihemedê min û te re bû meraq û bû meraq û ço wiyalî û ço wiyalî lêrên ku paşiya ew xanekî de kulekeka piçûk heye kilîtek li ser ye. Divê Mîrza Mihemedê min û te kilîta xwe lê da lêrên ku derî vebû qapaxeke lêrên ku ew jî eynî odeyeke hespeke her çar piyê xwe ve elqandiye û pişta hespê li erdê sekiniye û pişta wê qulekî hevqas tê de vebûye û morîstan tên û kurm tên pişta wê de û diçine vî serî û diçin wî serî. Dibê Mîrza Mihemedê min û te hema yek nekir, dido nekir, şûreka vê te wî qetikî û vî hespê tera kir û anî hat hingiv anî hat xiste ser birîna wê paqij kir, qalibek hingiv danî ser pişta wê û dibê wê xweyî kir û wê şûşt û paqij kir. Heftiyek de roj her roj ew qalibê hingiv piçûk dibî û birîna wê sax dibî. Dibe Dibe Mîrza Mihemedê min û te lêrên ku ev ciwanîka hanêkê wisa delal bû, wisa delal bû, birîna wê sax bû û dibe Mîrza Mihemedê min û te jî êdî wisa meraq dikî, wisa meraq dikî ku jina xwe û diya xwe û di wê halî de ji dike û birayê xwe û em werin ser mesela pîra sihêr. Pîra sihêr jî êvarê tê ku lê dirênî Mihemed û Ehmed hatin û Mîrza Mihemed nehat. Got wey li min agir bi xanê ketê. Wellahî bilahî ku Mîrza Mihemed pê bihesî û ev hal û mesele ev e. Mîr demek ê rojek werî serê her sê kurê min jî hilkî û van her sê keçika jî hilkî. Ka ez xwe bigînime Mîrza Mihemed û belayek bînime serê wî ez wî bikujim qenê ku jê bifiltim. Dibe ilmek li xwe xwend xwe li Enqera geriya tevî Mîrza Mihemed nekêdê. Ço Îzmîrê tevî geriya pasêhr e. Werhasil lêrên ku Mîrza Mihemedê min û te ne li wir ye jî. Inca ku çoye Stenbolê jî gotine navê te çi ye gotiye navê min Elî ye. Negotiye Mîrza Mihemed. Padîşah û tev Elî zan. Dibe Çû Îstenbolê ku heyra beriya mehekê yekî wisa cilê wî kevin nehatiye vî bajarî, laqî mifetişekî bû, gotin wellahî beriya mehekî yek li ser çopa xwarin, got ew ço kurê, got wela padîşah wî biriye. Li hespa dirênî nebêje başarılı ye û ödül dayiye paşa û wî mukafatlandırmış kiriye û hespê wî tev eva meheke du cara işte qoşiyê de birincî tên û Got hê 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 got navê wî çi ye? Gotin navê wî Elî ye. Got wellahî ew ne Elî ye navê wî Mîrza Mihemed e. Xwedê wekîl e ew ê çi aniye serê min ê bînî serê padîşahê we jî. Ne padîşahê we padîşatî dikî û ne ûn wezîrtî dikî. Wezîr got xêr e heyra çima û li bê hat wezîrek eyarnamêj kir got heyra bi Xwedê ê Mîrza Mihemed afatek bînî serê. Got em ça bikin ê em çi dikarin bikin yanê got wellahî hûn dikarin bikin. Çawa? Got hûn ê ji ji paşa re bêjin heyra Elî hema jê re bêje bila herî Çi bû bînî bi Xwedê êdî min ji bîra kîrgê. Şalûl û bilbil tînî werhasil zaf dirêj e êdî hetekî virê ema kes pişke. Bundan sonrası? Sonrası bi Xwedê nayê.